Genc şengistê avakirina miletan e û hebûna gencan hebûna pêşxistina welatan e. Rojane çendîn welatiyên parêzgeha Duhokê qesta derveyê welatî dikin. Li dî rapirsiyeka rêxirawa Elind bo demokrasîkirina gencan ku rêxiraweka nehikûmî ye encam day. Welatiyên parêzgeha Duhokê bi rêja 75 sedê hez dikin Kurdistanê bi cih bihêlin û qesta derveyê welatî bikin. Çûna derveyê gencan nek arîşeka Kurdistaniyan ya Duhokê belku arîşeka cîhanî ye. Hemî sazman û hemî welat serkartiyan bo kêmkirin û xweşkirina guzeraniya gencan neçine derve. Ji ber ku genc hêza guhorîna, hêza avakirinê ye, hêza pêşvebirinê ye, hêza hebûna hemî yanî hêza hêzbûnê ye jî. Nebûna karî, derîva karî bo gencî bête danê ku ew genc bi karî ve mijîl bîtin meselen eger tu spêdî biçe ser karê xwe êvarî bi hev dibî mandî bî tu hizra hindê nekî derveyê welat yan cihekî. Bes eger daîmiyen ez di kafiya de birîn me xwarê û di hizra çi kem eger em du sê gencek birîne xwarê em hemî di betal bîn bê kar bîn her roj dahatî xwe me zêxîn me dahatî nemîtin di hizra tê de kem çi me ji derve. Çunku ez zanim di vê rê firsa heyatê meselen nema. Li dîv amarên dezgehê Lûtke ji bo karûbarên penaberan di ev sale de zêdetir ji 14,500 welatiyan li Herêma Kurdistanê qesta derveyê welatî kiriye. Sererayê wê çendê ku Kurdistan welatek aram e, lê nebûna delîvên karî û nebûna yeksanî û qeyranên darayî bûye eger bi gencê me qestan derveyê welatî biket. Li vê koça duwayê de ne bes genc bûyîne qurbanî vê rêkê belkî çendî jin û zarûn jî qesta derveyê welatî kiriye. Barudoxê nûke Herêma Kurdistanê tê de dibîrit û cîhan hemî jî ku petayê koronayê û zêdetir li Herêma Kurdistanê me kêşa bêkariyê heye, me kêşa me qeyranên aborî.